Malbata Mihemed Xelîl weke gelek malbatên koçberên Kobanê li Semsûrê ku avahiya wan wêran bûye niha di bin çadirekê de dijîn. Mihemed dibêje berê dikaneke wî ya terzî hebûye, terzî bûye yanî. Lê erdhejê mal û dikana wî xerab kir. Rewşa wî niha gelekî xerab bûye. Malbata Mihemed û malbata pismamê wî ku hemû bi hev re 18 kes in, du çadir li kêleka hev vegirtine, du çadir li kêleka hev danîne, di wan her du çadiran de dimînin. Yanî 18 kes di du çadiran de dimînin, kehrebe jî bi dest wan nakeve. Peyamnêrê Rûdawê Nayif Remezan diçe ser kavilên mala wan, mal herifiye. Mihemed ji Nayif re dibêje hemû kelûpelên wan di bin kavilan de man. Wan tenê dikarîbûn canê xwe rizgar bikin. Amadekariyên firavînê dikin. Ew erzaq û xwarinên ji xêrxwazan gihiştîne destê wan. Rojaneyên xwe û zarokên xwe pê debar dikin. Xwarina deh neferan li ser vê tebaxa biçîk dirûst dikir. Ev xêzane xelkê Kobanê ne li Rojavayê Kurdistanê. Piştî erdheja şeşî meha derbas bûyî, xaniyê Mihemed Xelîlî jî xerab bûye û niha li navenda Semsûra Bakurê Kurdistanê di bin vê xêmeya biçîk jiyana xwe derbas dikin. Walla rewş zor e vira, çadira dane, yanî tuwalet tune, av tune. Em di xaniyê di xanî ser me de ketin. Kurkê me tişt nebû em ji bin derketin û dukana me hebû şeetiya ser da ket gişkî. Teksîla me hebû ê dirûnê makînê dirûnê. Ew jî ser da ket yanî em perîşan bûn çişkî. Mihemed û pismamê xwe du xême li tenişt êk vedane li nava parkeka Semsûr. Her du xêzan ji 18 neferan pêk dihên. Bê av û kehreb jiyana xwe derbas dikin. Avdest û serşo jî nîne. Li nava malên nasyarên xwe serê xwe dişon. Bi hêza milan jî cil û bergên zarokên xwe paqij dikin. Piştî erdhejê di rewşeka bi zehmet jiyana xwe dibene serî. Îşte kerebe tune, ov tune, ov ji tê kulpik one, cil milo dişûy zehmet e. Bi destan dişûy û wergonî li me zor bû. Hema sifteh em pir ew bûn. Hema niha dîsa çadir dane me. Em kulfet in, qerbelixe çadireke. Em li vira bû vî tabqî û tabqî didiyan bin me de yek bû. E, dukan bin me de bûn. Mihemed û xêzana xwe di vî avahî dijiyan ku digel erdê rast bûye. Li qatê duyê bûn û hemî kelûpelên wan digel herifîne avahî. Ji nav çoyne. Mihemed behsa çawaniya rizgarbûna wan di erdhejê de diket. Tişta em riviyan tiştek me xelas nekir. Bilok pê me wanî kate em bi qêpir derketin. Em riviyan derve vî alî binayet bi qulbe de ket. Ku ket em tiştek nebûn elhamdulillah. Ê min wana got çel merî tê de me nedî em riviyan derveyî bajêr. Ê me kes nedî. Bes min lawikek min dî. Got gî çi ne got ez tenê filitîm. Piştî penaberbûna Mihemedî bo Semsûrê li sala 2004 li navenda bajar û li vî cihî dukaneka fêqî danabû. Ew jî piştî erdhejê herifiyaye û tûşî ziyanên mezin bûye. Duem car e Mihemed di jiyana xwe de mala xwe û serçaweyê xwe yê dahatî ji dest bidet. Carekê Dema ku li şerî revî li Kobanê wekû belênder kar dikir, hemî amêrêt xwe hêlan û penaber bû. Vê carê jî li vêre debara xwe û xêzana xwe dikir û ket bû ser rêçkeya xwe ya jiyana nê. Lê di erdhejê ew jî ji dest da û serçaweyê dahatî heşek bû. Nayif Remezan Rûdaw.